برادەرێکمان هەبوو دکتۆر برادەرێکمان هەبوو لە شوێنێک ئیشمان ئەکرد باسی چەند ساڵێک زۆر پێش ئێستاکەم دکتۆر چوو بوو بەلای بەڕێوەبەرەکەمان وتبووی کاکە پارەی فلان و فلان و فلان و فلان لە من زیاترە ئەوە نیە هەموومان یەک ئیشمانە کرد بەڕاستی بەڵام ئیتر تۆزێک سیستەمی تەلەفیزۆن فەرقی ئێستا مەسەلەن وێنەگرێک لە وێنەگرێکی تر زیاتریە کەمتریە وەکو سیفەش هەر وێنەگرە بەهەرحاڵ ئەم برادەرە چوو بوو بەلای بەڕێوەبەرەکەمان وتبووی کاکە پارەی فلان و فلان و فلان زیایە زۆرەوە مانەوە ئەبێ پارەکەی منیش ئاوا بێ. ئیتر بەڕێوبەرەکە وتبووی وا نابێ لەبرۆی کە بەم سەبەبانە ئەوان ئەوەنە ساڵە وایە و ئیشەکانی ئەوان وا وامانە. وتی پێش وی بچێتە دەرەوە وتی باشە کاکە موشکیلە نیە پارەی من زیا مەکە بەس پارەکەی ئەوان کەم کەرەوە. باشە یەعنی قسەکە چیە؟ قسەکە ئەوەیە ئیتر لەو قۆناغە. ئەوە ئینسانێکی فەقیرە، ئەوە ئینسانێکی نەخۆشە، ئەوە ئینسانێکی هەژارە، دلێ ئینسان پێ دشەوتێ. ji ber ku ew însan te'dil kesî nake. Bezeyî newane. Ewa te'dil kesî nake, ewa te'dil xwe dike. Ewa musîbetekî gelekî mezin, gewre bo xwe tênê. Ew însana ê ku hesûdî dike, ev însan ferqî heye di navbeyna bexîl, qesîs em dibêjin, bexîl, qesîs. Niha kesekî bexîl heye, kesekî qesîs heye, bi perê xwe bexalet dike. Yanî xerçî nake. Însanî hesûd bi nîmetî Xwedê Teala bexîlbûn dike. Razî nabe. Ev hesûdtî jî musîbet û nexweşî û gunuhê herî yekem e di dinya de. Yanî hê Xwedê Teala Adem xuliqand, Adem û Hewwa, hê di beheşt de yekemîn nesaxî hate wicûd, di beheşt de hesadet bû. Demê ku Îblîsî hesadetî bavî me Adem kir ku bavî me Adem bibê xelîfê Xwedê Teala li ew erde. Bo ew yek jê re digot ji ew dare bixwe. Û hesadet jî gunhê yekem e piştî ku Adem ji beheşt hate dinyayê. Ew nexweşî û gunehê herî yekem e. Demê ku Qabîl hesadetê Habîl birayê xwe kir, çon Xwedê Teala qurbanî ew qebûl kir û qurbanî min qebûl nekir. Ew hesadet nexweşîkî zor qedîm e. Destpêkê dunya, destpêkî zayîn ew nexweşî peyde bûwe. Ev nexweşiyê jî Îmamê Muawiye dibêjê, Dibê her kes Min twanim wî razî bikim. Her kes metlebî xwe hebe min emîr im. Min emîrî Şam im, min xelîfî musulman im. Her kes metlebî wî hebe min twanim wî razî bikim. Illa Xudanê hesadet. Min natwanim wî razî bikim. Ji ber ku razîbûnî ew çi ye? Razîbûnî ew ew nîmetê li dev min herê. Ew zor zehmet e. Însanî hesûd, çawa mamosta got golaye sûd, ji ber wê yekê jî şair dibêje, dibê isbir ala keydil hesûdî fe inne Hasedehu qatiluh. Dibê sebrê bike, bêhna xwe fire bike li ser ew ê hasid, ji ber ku hesûdtiya wî ne ewa dikujê, ji ber ku hesedeta wî zerara wî li ew e. دکتۆر چارەسەری لە ئیسلاما چیە؟ یەعنی کە تۆ وتت نەخۆشیە کە تۆ وتت بەلێ. چارەسەری چیە؟ یەعنی من ئەمە یەکسەر شتەک پرسیارەکان وا لێ بکەم کەسێک کەس هاتووە بۆ لای تۆ بۆ نموونە وەکو مامۆسایەکی ئاینی پێ بڵێ بڵێ کاکە من ئەو بۆ من وەک شەخسی نا. باش بەس با بڵێین بە گشتی. وەلاکن بە گشتی ئەو بابەتە یانی تاریخی موسوڵمانادا بەری گو ئەو مەسەلەی عیلم نەفس بگهێ ئەو ئاستەی ئێستام تێدەنە ئەو مەسەلە حەمد هاتنە موعالەجە کرن د مەوزوعی تەربیە و تەزکیە و تەسەوف و عیرفاندا. ئەساسەن وەزیفی تەریقی تەسەوف دە ئەساسی خوەدە بەری ئەڤ مەوزوعی گۆ هنەک ئینحیرافی کەتبیە دە یان نا مەوزوعی ئەساسی دە مەوزوعی تەربیە و تەزکیە دە مەوزوعی موعالەجی قەلب بوو بئعتیبار ڕۆژا قیامەتی ئینسان ڕوو سپی ناچێ حوزورا خودێ تەعالا ئیلا شەرتەکی خوە هەیە ئەو شەرت ژی ئەوە دلێ پاقژ دلێ سپی ئایەتێ قورئانا پیرۆز دبێژێ الا من جاء بقلب سلیم ئەو قەلبێ سەلیم ئەو ئینسانێ گۆ نەخوەشیێن چ غیبەتە چ حەسودیتیە چ تەکەبورە چ تەعەجوبە تێدە نەبێ ئەو مەوزوعە دە عەینێ وەقت دە بەرێ گۆ بگهێ مەوزوعی خەتەر گۆ من تەحویلی دکتۆر خانی بکم دە دەستپێکێ دە ژی ئەو مەوزوعی مامۆستەی ئاینیە. چۆن؟ ji ber ku ew mewzûe girêdayî ne hema tenê mewzûî qelb, girêdayê bi mewzûî eqîde ve. Ji ber ku mewzûî hasid kes e, hesûd çi kes e? Hesûd ew e însaneke î'tîradî li ser nî'metî Xwedî Teala dike. Ayetî Qur'ana pîroz dibêje, Em yehsudûne-nnase ala ma atahumullahu min fadlihi. Ew kes hesûdiyê dikin li ser ew nî'metê ku Xwedê Teala datuwa ew însana. Îtîradî wî li min nîne wek şexs. Îtîradî min li te nîne. Bes îtîradê min li xwe ye çama tu dorînî bi we pêşkeşvanî bernameyê Rûdaw. Îtîradî min li xwe ye. Bo ew mesele mewzû girêdayî ye mewdûî eqîde û behwerî. Bo ew yek jî. Yanî yanî بە جۆرێک لە جۆرەکان تانەدانە لە ئیشی خوا. بەلێ ji ber ew yek jî mewzû hedîsî Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibêjî di dilê însanê musulman mumkin nîne behwerî û hesadet hebê. Ji ber ku behwerî razîbûn bi aqdarî Xwedî Teala, rizq û nexweşî û pêşketin di jiyan de heme di destî xwe de ye. Hesadet di eksî ew mewzûe ye. Ji bo ew yek di yek dil de mumkin nîne hesadet û îman peyde bibin. Bo ew yek jî Pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam dibêjî şiyarî xwe bin. Ew însanî ku musulman e, limêjker e, rojî digirê, hec dikê, zikat dikê, sedaqat dê, şiyarî xwe be rojê qiyamet nebe ew kesê muflis. Ew kesê muflis çon tê? Dibê şiyarî xwe û mewzûî hesed bibin. Ji ber ku hesed ewqa ef'al û emelî xêr bertelef dibin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî, Îyyakum welhesed, şiyarî xwe û hesûdtî bin, fe innel hesede ye'kulul hesenat, hesûditî hesenatî te hemil mehû dikî, çon kema ye'kulun narul hetab, çon agir textî, dar, mehû dikî. Ji bo ew yek mewzûî hesadet zemanekî de dihate mualecetkirin, heta ulemaî îslam kesê ku mutexessis in mewzûî terbiye, mewdûî tezkiye, heta Şeyxulîslam Îbnû Teymîye du kîtabê xwe nivîsandine, yek bi navê tesewuf, yek bi navê terbiye û tezkiye, ji bilî ulemaên başqe ê ku di ew mewzûe de texessus bûne. Dest xweş. Dua qisem bo bike doktor can. Tesewurê min de yanî li gorî ez ne şehreza me di mewzûî yanî ne pispor im di mewzûî îlmê nefs de. Welakin îtîlaek min dizanim yanî îlmê nefs yanî îlmekî tecribî ye. Baş. Meselen mamoste zor car navê Freud bi kar anî. Bêhtirîn fîkr û ramanî Freud li ser keçî xwe û li ser hin famîliyê xwe ew fîkre daxistiye. Ne cihê îtîfaqê ye. Însan rihî wî na, laşî wî na, nefsa wî na ferqî heye însanekî ku li Kurdistan dijî û însanekî ku li Ewropa dijî. Zor car heye yanî mesaîlne ruhî hene di îlmî nefsî maddî de qebûl jî niye. Bo ew yeka nazanim li Kurdistan de heta çi qederî meselî nî îlmî nefs li gel îlmî nefsî eger nav lê bikim xelk nav lê dike min napismorim min nazanim bes dibêjin îlmî nefsî îslamî gelo ew mesele dikarin ji bo xatirê tesewirên de ji ber ku ew mesele heta îstan niye ji ber wê yekê xelk diçê cem mamosta dibê halî min ew e. Zor kêm kêm kes in ewê wekî Mela Casim dibêjin kaka wa ne îşê min e here dim Doktor Xanî. Bes piranî bêhtirîn mamosteyê ayînî dibê kaka wa îşê min e. Were Quranî li te bixwînim ruqyê şer'î û îşê te dirust bikim. Destekane xoş bê.